ليه جبليو بيشاك الدنيا حقوقي هاي ام جرد بين شيورمندي حقوقي کارو خبات مین درسین زمانی کردی لسر ناوی بارویوانی و دسته زمان ما دست بکر ما به چهار پولا دست بکر پولک ما جوخه مهابری خلاص کر همو جیب سر کتنه مویاب کیف خوشن yani serida mecbur şu dest bir kari kir parêzerên me yên li Kurdistanê ji aliyê wergerê gelek piskirêka dibînin. Di dadgehê de wexta ku Kurdek tê darzandin di vê darzandinê de gelek xetere û xesareye dibînin. Em me got em li hember viya bisekinin. Îcar armancek me de hebû dadgehê de wekî tercümanan xebatkarên dadgehê me got ew jî bila bên mixabin ji tirs û xofa ewlehiyê nehatin. Lê hevalên me yên li vir bi taybetî jî deverên Kurdistanê Behdînan û Botan û Amed wî alî zimanên wexta Kurdî diaxivin cudatî heye. Me xwest em vî cudatiyê rakin. Îcar meha îlonê dest pê kir heta niha bi xêr û bereket diçe yanî werim diçe. Bi wî alî em gelek serfiraz û kêfxweşin. Îca niha jî xwendekarê me hey wekî berê berdewam dikin. Ku wexta xilas bijî salatê ji xwe meha hezîranê em ê xilas ken piştî havînê meha îlonê em ê dest bi kar û xebatê xwe cardî bikin. Ji xwe kar û xebatê me destê zimanê Kurdî bes ne dersên Kurdî ne wekî tî ders xebatê me hene. Mesela bêjin li aliyê televizyonên Tirka da hinek cara gotinê nexweşaliyê Kurda da tê gotin me doz li hember wan jî vekirine mixabin li dawiya dozê xweş nayê li gor me Kurda xweş nayê ew jî di dadgehê de hê jî mantiqek û mêjiyek û faşîzî heye armanca me ew rakirine ew ye ya herî giring jî em dixwazin xwendiyê Kurda êkî xwendinê parêzer û doktor û wekî di ev hesta ku Kurdîtî zimanekî koletî ye Türkîtî zimanê efendîtî ye ev viya rakin û me ev hest li baroya wanê rakir û em ji ber viya gelekî kêfxweşin spas dikin xêr bên serçav. Rewşa ku niha em tê da rewşeke pir baş e diyare ku asta duyem dest pê kir asta duyem de ev demek em asta duyem dibînin ev xwebawerî xwendekaran da çêbûye ku Kurdî têra hiqûqê dike têra zanistên din jî dike bi taybet armanca me hebû ku di parêzera da xwebariyeke wiha çêbe lewra jî em niha di pêngewa yekem de gehiştîne vê armancê diyare ku hejmara xwendekaran hinekî kêm bûye ew jî dibin bandora hin sedemên cuda da diyare ku yanî gelek ji wan dixebitin karê wan heye carna hejmar dikeve lê yên ku mayî piranî evin yên ku baweriyeke pir xurt êdî bi zimanê xwe peyda kirine bi wêjeya hiqûqê lîteratûra hiqûqê peyda kirine û dikarin di çarçûveya zimanê Kurdî da nerîn bîr û biçûnê xwe derbibirin û bi wî awayî jî pêşketineke baş çêbûye hîn berdewam dike bawerim heta dimehêndin em ê vê astê berdewam bikin. Kir mamoste Sebir û barê wanî tev vê dest vê xebatê kirin û gotin em ser hiqûq û zimanê Kurdî em ê perwerdehî bikin. Kesê ku bixwaze û pêşkeve û ser zimanê Kurdî û hiqûqê gelek heval jî parêzerin zaten pêşkeve û ser zimanê xwe û kar bîne ji ber wekî qerarek wisa aldan em jî hatin du ast de hebû asta yekemîn me hilla xilas bû destpêk bû ser xeberdan axaftin û nivîsê pêk dihat asta duyemên gavek pêş da diçe û ser zimanê Kurdî û nivîsa wê axaftina wê didome xêncê wê ser hiqûqa Kurdî û ser ferhengê û ser zimanê Kurdî û pêşketina wê xebat dikin û em jî parêzerin ser vî karî bikarbin ser zimanê Kurdî û bikarbin kesekî biparêzin xwespêrê xwe biparêzin û mafê xwe bizanbin ku ser zimanê xwe bînin ziman mafê xwe û azadiya xwe û karê xwe ser zimanê xwe ser zimanê zikmakî bînin ziman ji bo vê yekem ketin vê xebatê hingê me dest vê dersê kiriye
آخافتن نویس و خواندن از باورم پر پیشوچیه خو باوری هم پر پیشوچیه جبوه یکیم پر کیف خواشن از باوریم خواشتر به یان پیشه که حقوقی کاری رو ترس چیه؟